Belê temaşevan hêja ew raporta taybet bê daxuyaniya şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ku duh belav kiribûn niha amade ye ka em kerem bikin pêk ve bibînin. Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarê girtina hevserokê berê yê Partiya Yekitiya Demokratîk, PYD, Salih Mislim ku li paytexta Çîkê li Bragê ji aliyê hikûmeta Çîkê hatibû girtin derxist. Tê de bang ji bo radestkirina Mislim ji bo dadgehên navdewletî kir. Di daxuyaniya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê hatiye ku ew piştevaniya girtina Salih Mislim hevserokê berê yê PYD'ê ji aliyê desthelatên Çîkê dikin û daxwaz dikin ku wî radestî desthelatên Tirkiyê nekin ji ber ku dadgehên Tirkiyê rastiyê derheqê wî dernaxîne. Di daxuyaniya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê bang ji bo radestkirina Mislim ji bo dadgehên tawanên navdewletî hatiye kirin da ku dadgeheke rasteqîne derheqê binpêkirinên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di dema serokatiya Muslim de kiriye bê encamdan ku di dema serokatiya Muslim gelek binpêkirinên mafê mirovan derheqê xebatkar û çalakvanên tevgera kurdî hate pêkanîn. Ji kesên hatine belgekirin ji aliyê rêxistinên cîhanî yên mafê mirovan ku binpêkirin derheqê wan de hatiyê kirin ji aliyê Partiya Salih Muslim ev in. Terorkirina Miş'el Temo di heftê heyva dehan sala 2011 an. Komkujiya Mala Bedro li Qamişlo ku her yek ji Ehmed Bedro, Nîdal Bedro û Emmar Bedro di dehê heyva yekê sala 2012 an ji aliyê PYD'ê ve hatin terorkirin. Terorkirina Diktor Şêrzad Hec Reşîd di nehê heyva duyan sala 2012 an. Terorkirina xebatkar Nesridîn Birhik di bîst û duduwê heyva duduan sala 2012 an. Terorkirina Ramadan Omer di 25 ê meha pêncan sala 2012 an. Komkujiya malbata Şêx Henan li Efrînê ku her yek ji Şêx Henan Al Ne'san, Ebdirehman Al Ne'san û Nûriddîn Şêx Henan Al Ne'san di çarê heyva heftan sala 2012 an ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatin terorkirin. Terorkirina Mehmûd Wanlî di bîstê heyva nehan sala 2012 an. Terorkirina Re'ed Pişo di 29 heyva nehan sala 2012 an. Her wiha terorkirina Mesûd Mihemed Bozan di 26 heyva dehan sala 2012 an. Terorkirina Welat Hisê di nehê heyva yazdan sala 2012 an û terorkirina Hozan Ebûzêd di bîstê heyva yazdan sala 2012 an. Her wiha di sala 2013 an de jî Partiya Yekitiya Demokratîk PYD ku Salih Mislim hevserokê wê bû, binpêkirin derheqê serkirdeyên Kurd û çalakvanan encam dan. Ku di heştê heyva sisyan sala 2013 an her yek ji Emmar Nibo Hesen û Ela Xelîl Hesen û Ebdo Cimo Hesen hatin terorkirin. Her wiha Idrîs Reşo di şazdehê heyva sisyan sala 2013 an hat terorkirin. Ciwan Gutna di 25 heyva sisyan sala 2013 an hate terorkirin. Her wiha Elî Sîdo Ebdo di pêncê heyva çaran sala 2013 an de di bin îşkenceyê de hate şehîdkirin, her wiha termî wî jî destdirêjî lê hate kirin. Di 27 heyva çaran sala 2013 an de termê Îbrahîm Reşîd Dawûd ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li taxa Eşrefiyê li Helebê destdirêjî lê hate kirin. Di 27 heyva çaran sala 2013 an de Luqman Mihemed hate terorkirin. Di 23 heyva şeşan sala 2013 an Mehmûd Îbrahîm Emê hate terorkirin. Her wiha Mihemed Ebdo Hemo jî di 23 heyva şeşan sala 2013 an hate terorkirin, di heman rojê de jî Mistefa Mihemed Hemo hate terorkirin. Di sala 2013 an de jî komkujiya Amûdê li ser destê çekdarên PYD hate pêkanîn. Ew jî di 27 heyva şeşan sala 2013 an de ku di encam de her yek ji Nadir Xelo, Berzanî Qirno, Se'ed Seyda, Elî Rindê, Aras Bengo û Şêxmûs Hesen şehîd ketin. Di şazdehê heyva heftan sala 2013 an de her yek ji Zekeriya Şêxo û Idrîs Şêxo hatin terorkirin. Di yekê heyva nehan sala 2013 an de Ehmed Ferman Bonciq hate terorkirin. Her wiha di yekê heyva dehan sala 2013 an Xelîl Kawa Hesen ku berê girtî bû hate terorkirin. Di pazdehê heyva dehan sala 2013 an de Hesên Ebdiselam Şakir jî hate terorkirin. Di hevdehê heyva yazdan sala 2013 an Idrîs Kurimî hate terorkirin û Rênas Eyûb jî di hejdehê heyva yazdan sala 2013 an hate terorkirin. Di nozdehê heyva yazdan sala 2013 an Hecî Îsmaîl hate terorkirin. Di bîstê heyva yazdan sala 2013 an Hanî Şêxî hate terorkirin. Û di 28 heyva yazdan di heman salê de Mihemed Mistefa Şêxo hate terorkirin. Ku di heman rojê de Welîd Cemîl Şêxo jî hate terorkirin. Di sala 2014 de li rêkefta çarê heyva şeşan Henan Hemdûş hate terorkirin. Hêjayê amajekirinê ku Salih Mislim di 25ê meha Sibatê ji aliyê hikûmeta Çîkê hate girtin. Di 26ê meha Sibatê şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ev daxuyanî derbarî girtina wî derxiste. Îro 27ê mehê Salih Mislim serbest hate berdan. Belê temaşevan nêje ji wê gotûbêjiyeke bêhtir li ser daxuyaniya şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê niha di rêya Skype ve Mamoste Siyamend Haco li gela min e. Mamoste Siyamend dem baş. Ev Dem baş ser çavan. daxuyaniya we di demekê de hat ku Salih Mislim dema ku li bajarê Prag li Tişîk hate girtin û ev daxuyanî der kir we tê de daxwaza radestkirina Salih Mislim ji bo dadgehên navdewletî kir. Pirsiyarek di vir de sedema vê daxwaza we çi bû, we ji ber çi berî niha ev daxwaz pêşkêş nekiribû? Roja bi xêr serçave. Ez Gelekî bi xêr mamoste. Zehmet e, bi rastî hinekî zehmet e di gora qanûnê navdewletî kesekî ne ne endamê hikûmetekê bê yek wî nakê radestî dadgeheke navdewletî bike. Belê. Ev ya di dua divê yanî ew kesê ehlê wanakê hatine kuştin welatê lê dijî weke Almanya ew dikarin gilhê wa kesa bikin em weke rêxistin nikarin vê bikin kesin hebin ehlê wanakê ji aliyê PYD ve weke ev navê niha we xwendin zêdetirî 44 kesa ji wexta PYD herêm xistiye bin kontrola xwe de hatine kuştin bêhtir kesê çalakvan siyasetmendar yê nerîneke cuda ji siyaseta wanakê hebê divê ehlê wanakê li welatê Ewropî lê dijîn her ne dadgehê û gihê wa bikin bes me mecal dît wexta li çîkê Salih Muslim hate girtin got çîkî wînakê rastî radestî Tirka nekin ji aliyê dî ve wînakê radestî yanî ew bi xwe weke çîk wînakê bidê dadgehê û ev kiryarê dijî mafê mirova kirine wînakê li gora wînakê hikim bidiyê de. Belê. Bes Salih Mislim û hevalê wanakê ji tiştekî îstîfade kirin ku li herêma bin kontrola wa de nîne demokratî welatekî yasayî ye çîk û li gora qanûnê çîkê îsbat zêde nebûn ku Salih Mislim bihêlin û ez dixwazim tişkî dî jî bêjim bi seda kes hene heta îro di hepsê PYD de ne bi heyva hinek ji wan bi salatê de ne ne mihamî dîtine û nehatine dadihkirin û Salih Mislim piştî rojekê girtina wî nakê çîkî ew anî dadgehê û berdan. Ev didê xuyakirin ku herêma me di stê rêxistineke ne demokratî û ne yasayî de ye. Baş e mamoste Siyamed we çi belge li ber dest hene de ku hûn pêşkêşî dadgeha bikin û sedem jê çi bûn ku dadgeha dadgehên welatên şîk bersiva dawakariya we neda? Bi rastî me nama xwe yanî nêhta me hebû va roja em nama xwe bigihêne Çîkiya me bi xwe hewe nedikir wextekî wisa zû werê berdan Salih Mislim bes weke min got dîsa jî divê ehlê ji bo Salih Mislim nema karibê Azad li Ewropa bigerê divê ehlê va kesa ew ê ehlê wa kurê wan a birayê wan a kê ne hatine kuştin ew gilih bikin û dûv re ew welatê lê dijîn ew wê mihawele bikin îsbat bikin ku me PYD ew kuştiya nîna yek ya di duwa yanî hinekî mesele zehmet e bi rastî divê dûv re yek îsbat bikê ku emir ji PYD hatiye û Salih Mislim jî pê zanîbû. Ev nake hinekî zehmet e, bes mecal heye û ez dubare dikim divê ehlê wa nakê bikin em weke rêxistin, rêxistinê siyasî em karin alîkar bin bi wa re, em karin mehamiya ji wa re bibînin, em karin rêşanî wa bikin, bes em weke dezgeh û yanî weke rêxistineke siyasî nikarin vê bikin. Baş e mamoste Siyamend we ji çi demê ve kar li ser vê babetê kiriye? Rastî em weke şepêla pêşeroj ji mêj ve danûstandin me kirine û gelek ciha re em axivîne, bi mihamiya re vê dê em axivîne. Weke min got tiştê li gora lêkolînê me Tu nikarî Salih Mislim bidê dadgeheke navdewletî. Divê welatê Ewropî têk têk karin vê bikin. Mîsal Elmanya dikarê vê bike. Kesekî dijî mafê mirov e yanî mesûl bê ber kuştina kes nade dikarê wanakê bidê dadgehê Elmanî û heta Salih Mislim jî em karin bidine dadgehê. Weke min got vê ehlê wî nakê bikin. Ji aliyê dî ve Li peymana Rom dibêjinê de li peymaneke navdewletî ye Sûrî emza kiriye bas di di parlamentê Sûrî de derbas nebûye. Loma jî kesê cinsiya wan nakê Sûrî yanî kesê nêzîkî hikûmeta Sûrî û endamê Hizbê Behs jî nikarê wan nakê bidê dadgehê. Yanî divê UN biryarekê bistênê bêjê hemû binpêkirinê mafê mirov e Wê êna li UN û mehkemeke xas weke ji bo Rwanda hate çêkirin û çend welatê dî jî hate çêkirin, mehkemeke xas ji bo Sûrî di bin kontrola UN de ji bo ev kesê binpêkir mafê mirova binpê kirine werine wê dadgehê. Kengî ev biryar hate standin yê karêk weke Salih Mislim bidê wê dadgehê û yê hevalê PYD'ê Kesê mesûlên ber kuştina va kesê hatin. Baş e mamoste Siyamed piştî derbasbûna bi tenê yek rojê li ser daxuyaniya we Salih Muslim serbest hate berdan. Di dema niha de karvedana we çi yan guherwista we çi ye? Na wek em got ev tiştekî Em dibînin baş e, ji ber ne baş e hatiye berdan di bahweriya em de. Rast çîk isbat kir ku welatekî demokratî ye û ne dadgehê wan nake biryarê xwe serbest distênin û ne girêdayî biryarê siyasî ne. Ev tiştekî baş e ji bo çîkê û daxwaza me ew e wextekî Kurdistana Sûrî jî Yanî Sûrî bi giştî bibe welatekî wisa ku kesek hate girtin divê dikaribê îsbat bikê û tu nikaribê îsbat bikê divê tu wî kesê ha berdê û ev ji vî alî ve baş e. Ji aliyê dî ve ez bawer dikim ku wext hebane û mecal hebane ehlê ev kesê hatine kuştin karîbane xwe gihandibane Dadgeha çekî hingî wî zehmet bane Salih Muslim wilo zû hatibane berdan kêmayî wî li wa guhdar kiribane û wî mihawele kiribane îsbata bidine hevdu hikûmeta çîkî. Ji aliyê dî ve Tirka daxwaz kiribû Salih Muslim werê girtin bes xuya dike îsbatê Tirka ne gelekî qewîn bûn. Ji ber yanî Tirka got berî sala 2016 teqînek li Enqera çêbû gotibû PYD mesûl e berde bes xuya dike nikarîbûn vê îsbat bikin ji loma jî piştî rokê hate berdan. Baş e mamoste Siyamed dixwazim amaje bi babetekê bidim. Ev daxuyaniya we di demekê de hat ku deng ji bo yekrêziya mala Kurd têne bilindkirin û bû cihê rexne gelek kesan jî got nedivîbû ku Şepêle pêşroja Kurd di dema niha de vê daxwazê bike ku Salih Muslim radestî dadgehên navdewletî bê kirin. Gotina te ji wan re çi ye û kesên ku daxuyaniya we dane ber rexne? Heke bi rastî demokratiyê dixwazin, mafê mirov e dixwazin biparêzin û em neheqiyê naxwazin hebe, divê her wextî em daxwaz bikin, em deyndarê ehlê va kesan e yê yê hatine kuştin. Em mecbûr bin kengî bê ji bo ev kesê ji bo mafê xwe bistênin û ehlê wan nake karibin zanibin bi rastî kesê zarwê wan nake kuştine yanî xwehê wan kuştine yanî bavê wan nake kuştine hatine mehkemê û hatine dadkirin û divê kengî bê divê ev were kirin û ez bawer nakim wextekî şaş ji bo vê hebe. Baş e mamoste Siyamend. Du serkirdeyên heman partiya te Jiyan Omer û mamoste Rêzan Şêxmûs her du dibêjin ku ev daxuyaniya hatî belakirin bi navê Şepêlê bi tu awayekî peywendiya wê bi Şepêlê ve nîne û herwiha birêz Siyamend Haco nehatiye raspardin ango texwîlkirin ku daxuyaniyan bi vî rengî belav bike. Ev her du kesê ha ji mêj ve xwe nêzîkî PYD'ê dikin û belkî malpera wan nake û dibînin Facebookê wan nake, daxuyaniyê wan nake gelek cara nerîna wan hatiye guhertin ji aliyê PYD'ê ve û dixwazin nêzîkbûnekê PYD'ê bikin û vê nake ser hesabê rêxistina Şepêla Pêşeroj dikin. Her du jî Me me ev daxuyanî ne me weke şexs derxistiye, bi navê rêxistinê me derxistiye û bi navê Şepêla Pêşeroj giştî ev daxuyanî hatiye derxistin. Belkî kesin hebin nerazî bin, belkî kesin di partiya min dî jî hebin nerazî bin, bes serokatiya Şepêl 100% pişt vê daxuyaniyê. Baş e mamoste Siyamen te behsa nêzîkbûnekê kir. Nêzîkbûna her du kesan ji PYD'ê dikare bide xuyakirin rengê nêzîkbûnê çawa ye? Bi çi rengî xwe nêzîk dikin, dixwazin xwe nêzîk bikin? Min got yanî xuya ye mînak me weke şepêla pêşeroj bi sala daxwaz dikir PYD bikeve lîsta îrhab de ji ber di behweriya me de ev Mîsal ev karê kirina karekî teror e, bi 44 kesa bikujê ji ber nerîna wayê siyasî, divê ev rêxistin bikeve lista îrhab de û ev daxwaza şepêl bû. Sedê çalekiya ji bo vê kirine daxuyanî me derxistine na her du camêr. Mamoste pirsa me we reng ew nêzîkbûn bi çi rengî ye? Her du kesê ku te behs kir yek ja Jiyan Omer û Rêzan Şêxmûs. Nerîna xwe siyasî nêzîkî wanakê dikin. Yanî gelek cara daxuyaniyê me weke şepêl derxistiye, daxuyaniyê her careke daxuyanîke dijî PYD em derdixin, ew nakê daxuyanîkê derdixin dibêjin ev nakê nerîna şepêla pêşeroj e û ev nakê didê xuyakirin ku nêzîkbûneke we heye. Belê. Gelek spas ji bo mamoste Siyamend Haco serokê şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyeyê ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas mamoste.